Temaşevan, bîner, guhdarên Rojava TV dembaş. Em hêvî ne hon demek xweş û bi sûda bi xeleka me ya nû re bînin ya bernama dîroka me. Di xeleka me ya borî de ya 27 dema me têr nekir got em dewleta xwe ya şedadî hinekî mafê binê de lewre niha xeleka me 28ê jî wê ser vê dewleta me ya şedadî bê. Em gihana aliyê wê yê şehristanî. Û ji xwe piştî şehristaniya wê çawa bi dawî jî bû em ê hinekî şîrove bikin. Aliyê wê şehrestanî taybet hêza wê, hebûna wê, bingeha wê çawa bû em ê behsa yê bikin. Em ê ji artêşê dest pê bikin. Artêşa dewleta Şedadî artêşek rastî bi rêxistinkirî bû, bi rêxistin bû. Hat bi rêxistinkirin û beşê wê hebûn. Û her beşek erkekî wê hebû. Lewra bi wê artêşê karîbû gelek devera de û genca de serkeftina pêk bênî. Artêş xwe fermî bû bi navê dewletê, navê artêşa Şedadî bû. Ew artêş ji kê û kê bû, ji çi beşa bû? Beşek hebû bi leşkerên êla ve girêdayî bû. Her êleka me ya Kurdî hejmarek ji ciwanên xwe kiribûn leşker, şervan di vê artêşa hate. Digotin ewa beşê êleyî. Ya eşîrî. Me got rêxistinkirî bû û me got êl jî navade bûn. Lê ew ê êl yê ku hatibûn amadekirin û pêkanîn kengî tevlî artêşê dibûn dema ku ji wan hate xwestin. Di dema şera de ba, di dema agira de ba, di dema tişta de ba, di dema bobelata kewarisa de ba xwedî nekirî, digotina êlê me Kurdî ka hêzê xwe rêkin. Tevlî artêşê bûn. Beşekî diyê taybet jî hebû. Beşê taybet. Ew kê ve girêdayî bû? Ew rêveberiya dewletê ve girêdayî bû. Erkedarî dewletê, rêveberiya dewletê ji wara binyat kir. Ew di gotinê de taybet. Yê parastina şah bana, koçikê ba, saziyê dewletê bana, yê ku şerê giran bana, pêşiya cengê de bana, pêşiya artêşê de bana, ew hêzeka taybet bû. Ew ya herî xurt bû. Wekî dirgê zêrevanên sînorî hebûn. Sînorê dewletê me şanî we kir zêrevan hebûn yanî nobedar hurras el-hudud yê tixûba yê sînora. Beşekî dî ji hêzê hebû yê kirêkirî yê bi mûçê xwe yê bi mûçe dihatin kirêkirin her yek ka mûça yê hevê çiqas danê de ew jî tevlî artêşê bûn. Em karin bêjin yê riziqdar. Yê ku di riziqê jî murteziq yanî riziqdar yê kirêkirî bi kirê hebûn di nav wan de. Abûriya wana ji aliyê dewletê ve bû ya vî artêşaha û mûçê wa lê ji baca ji gerewa ji erda û pîşesaza û ji bazirganiyê wana gerew hebûn didana wana. Hejmara vî artêşê hena endamê vî artêşa me ya dewleta me ya şehdadî Ji 10,000 carna digiha 48,000 a. 48,000 carna digiha 48,000 a. Çekê wa çi bû? Çekê wana ma di genca devînê de yan dewînê de me ji we diyar kir. Wextê ku me hişne çek û şer da me got çekê serek şûr bû û rim bû û tîr û kevan bûn û carna bi xwe re weka qazma weka tefşoa qazma jî çekekî wilo jî hebû. Bi xwe re dibirin û û xalek heye jî ez bêjim jî heta niha êlekê me Kurda li belin êlek çakêteka sakokeka bela weke mîna du strihaya du strihaya belkî gelek miletê me dibê ka çima ew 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 Her du stir hene û qulin jî û qulin jî. Ew ew ne tenê li cem bavkê me Şeddadî bû, li cem hemû dewletê me û mîrekê me bû. Ew cihê çiye taybet ew cihê tîra bû, tîr, tîr yanî sehem. Dixistine wir de û dixistine wir de û diçûne şer. Kevana wa destê wa de bû, wextê ku tîrê xwe dikişan ji wir dikişan kevan son tavêtin. Wekî dî jî ji vê alî dî jî dikişan û tavêtin. Ev jî wek agahîkek belkî gelek miletê me vê yekê nizanbê ew ê bel ew qulê weke distiraha ew cihê tîra û taybet yê yê got tîr tavêtin. Şervanê got erkê we avêtina tîrevana tîrevana ew cihê wa tîra bû. Çekê we tîr jî bûn. Avadaniya vê dewleta me ji xwe Ma wek kata wextê ku şûr hene û me wênê di wî nêşanî we kir şahsuwarî jî ye. Fursan, siwar jî hene ê cenga wana de. Avadaniya vê dewletê bi rastî yani wextê me çû pênê li kulin dikê gencîne xuya dikê, xezîne xuya dikê bê heqa bê heqa Kurdê me xwedî şaristanî ne û mixabin ha vêca demografiya wê hatiye guhartin xelk navê miletê dî lê dike, çandê dî lê dike. Di bingeha wê de vegerên va dewletê me weke şedadiya wana. Bi heqa çaksaz bûn islahat yanî çaksazî pêk tanîn û heqa avadanî yanî bîna umran heqa pêk tanîn. Mizgeft avad kirin, sûr avad kirin, hinekî weke bêjin em em tişt najê bêjin mizgefta Mano Şehr gelek navdara li bajarê Anî. Anî. Ji xwe me Anî bi xwe jî bajarê Anî me got kevê aliyê Ermînya de me ji nexşa baş kirin. Em hinekî mînak ne şehristaniya Anî bin heta îro hê maya. Heta îro maya. Kelhin, mizgeftin. Dîsa bûne weke kelha, koçkin, koçik yanî qesir. Hemû qesir. Nava wê demê bi heqa levhatiya bi çi endizyarîk jê re pêk anîna. Ev nava nava koçkê ya. Ev jî di wêne ji em çi bêjin em bêjin kelha ji xwe piraniya avadaniya bavkê me û miletê berê digotine qesra kelh mîna kelha ava dikirin. Ew bûn cihê wayê bi cih anînê. Bêje em hena bêt yan dikine senger, senger bêhtir yê şera bûn û keleh karê bêje yê bi cih anînê jî bûn, yê jiyanê jî bûn. Senger bûn yani husûn ew yê şer bûn taybet û kelh yê jiyana xwezayî bûn. Yê gom niha ji wan bêjin koçik bêjin wa qesr bêjin wana koçika padîşah koçika mîr tê de gotina bilat bilat Ew koçka ku tê de rûniştin çêdibû û civat çêdibûn û ya bi taybet cihê mîrek tê bêlat ev wênek ji wan heye bêheqa levhatê bêheqa xweşik e. Yani ev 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 şûnwarna bajarê me yê danîna yê anî hela anî bajarê me yê anî yê ku niha dikeve Ermînya de. Ji xeynî bajarê anî û niha heta niha şûn hara mana kevin jî mîna dergeh dergehê va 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 kelha dergehê anî dergehê diwînê dergehê gêncê ji xwe ku em were bêje şûnwarê gêncê jî gêncê jî ew jî ne kêmî şûnwarê me yê danîbûnî şûnwarê bajarê gêncê. Mana ew jî bajar e, ma got bajarekî serek e, dibû peytexta beşekî me yê. Dewleta me ya Şeddadî hevalê me karibin bajarê Gêncê hene şûnwarê bajarê Gêncê paya bikin başa. Û me got dergehê û ji xwe piraniya dergehê wa jî em dizanin ku ji hasinê stûr bû hasinê qelen bû hasinê ku nikarî bû kesî ji derve vekê jî heta niha ew dergehê hêlwa bajar li Azerbaycanê li Ermeniyê heta niha na ew dergehê me yê dîrokî hinekî wêneyek ji bajarê me yê Gêncê jî koçkê wa qesrê wa mîna kelh û sengeran e û dibe ku bi hatine nûkirin jî ha bê hatine nûkirin jî hat kevê dewleta me ya Azerbaycanê de divê ku lê xebat kiribin dûtibin kiras kiribin nû kiribin yani ser hev de anîbin kurmancî bê ser hev de anîbin termîm yani ser hev de anîn termîm divê ku niha hinekî wilo jî çêkirin. Ev yê ku din ev ev wêna ev yê bajarê me yê Gêncê ne û Gêncê heta îro bajarekî navdar e. Me got Sûrih û me behsa Sûrha anî jî kir û me yê Gêncê jî kir û ji xwe pir jî ava kir me got ser pirê pirê çemê Arasê pireka heta niha hê hê şûnwarê mana û pira çemê Korê Korê jî ew jî bavkê me Şeddadî ava kiriye û hê şûnwarê wana mana wekî lê çî jî hene ji xwe me got dewletek bû xwedî artêş bû xwedî hemû binyadên dewletê bûn top ne ne top Me behsa çekê wa kir. Perê wa hebûn, pera, pera. Perê wa ji, ji çi bûn perê wa hêjano? Ji sifir nihas karê bêjê û ji zîv bûn û zîv bûn. Diyardeyek zahirek, diyardeyeka belkî me şadê de pere zêra çênet kirin. Ew cida bû. Ew cida bû. Ji sifir yanî misîn û ji zîvê çêdikirin. Û ew pere jî ji xwe neqiş ser hebûn, nivîsandin ser hebûn, nivîsandina misilmantî bû. La ilahe illallah bû. Eşhedü en la ilahe illallah bû. Muhammed Resulullah bû. Wêneyên stêrka ser hebûn. Stêrka şeşgoşî ya ji dîroka me ya kurdî û stêrka heştgoşî jî li ser perê wan hebûn û çî dî jî ser bû gelca wênê xelîfê Abbasî ser bû. Wênê padîşahê me yê Kurdê Şedadî li aliyê dî Tirkê bû. Carna jê wextê ku Selcuqî xort bûn carna wênê padîşahê Selcuqî jî ser paya dikirin. Yani pera La ilahe Muhammed Resulullah hinekî piçikî tarî nexuyana ma got nivîsana misilmankî ya misilmanî ana bê nivîsana erebî. Ez çima ne got ji helwesteka kesayetî yan yan haşa îman nejatperestî ne ji rastîkekî. Ji ber wextê ku ev tîp hat Muslimatî de hatine bikar anîn ev tîp ne me Kurda de hebûn beriya Muslimatî were nema. Ev tîp koka wa pêlewanîn pehlewî pehlewî yê ku ji Evista û li Masî Sawratî û niha bûne Soranî. Lewre vê wextê Misliman hat ev tîp kar anîn û em zanin ku babetekî me diye. Sîbewê û Ebû Xelîl Ferahîdî û Bavê Reşêd û Alî. Ev west du alî bi çav ev tîp ya pêş xistin di dema piştî hatina Mislimanan de. Lewre vê ev tîp li camêr nikneyê xwe ehê Mislimanî ser çava lê bingeha wana Pehlewiye bingeha Mezopotamyaya Kurdiye, Farisiye, îdî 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 Vê va tîpa va tîpa dinivîsandin. Vê Qur'ana pîroz jî pê hatin nivîsandin. Va tîpa. Ev perê kê ne? Perê bavkê me Şehdadî ne. Û me got wênê endizyarî jî xêzên endizyarî xutut hendesiye jî li ser hebûn. Û bikaranîna bavkê me Şehdadî ji tîpa re tîpê bêhtir kûfî bikar tanîn. Teqlam zamin, tufê Mezopotamya ne. Tîpê Mezopotamya bi kar tanî. Yê kufê û lev têne badan. Wextê a tîpê li kufê lev badan. Lê mezenê hema hevmînin tîpê zerdeşt Avesta zerdeştin. Pirtûka zerdeştin Avestana. Gelek weke hevdûna. Lewra vece ew tîpê kofiyê ku ser perwerde bi ser mezin bûyî û bûyî mîratgeh yani mîratgeriya gelê me Kurd ew tîp kartanî bavkê me şeddadî. Ew perê wa bûn, me perê wa hinekî rengdêriya wa ma ji we re diyar kir. Ji xwe ew pera li cem xwe çê dikirin. Cem wa malbendên çêkirina pera hebûn. Digotin ew dûr sukûk, dûr sak en nuqûd. Malbendên çêkirina peran li cem wa hebûn û wa ji xwe re pere çê dikirin. Li Gencê hebûn niha li Azerbaycanê na. Ew pere niha li Azerbaycanê na. Li berdehê hebûn, berdehê me got kirine berdaa. Ew jî dikevê rojhilatê Gencê de. Nêzîkî ber dawiya. Li Dibîlê hebûn, Dibîl ji xwe Dibîl hêjan û carna dibêjin ew ê Diwîn jî. Her du nav jê re yekin. Li dîrokê û niha hinekî nav dirajê her du nava. Dibîlê û Diwînê. Li wê de cihê çêkirina wa pera hebûn û me got dikevê Ermînya de xwe gelek car me behs kirî û li Anî jî bajarê Anî jî çêkirina wa pera hebû. Niha şûnwarê Anî li ku dê ne hêjan û dikevine bakurê Kurdistanê de. Li aliyê sînorê Ermêniya. Niha ew şûnwar li wê dirê na. Me got li bakurê Kurdistanê. Yê got nexşê Kurdistanê zanibê bişopênê aliyê bakurê Kurdistanê çawa bi Îranê ve girêdayiya Ermeniya ve girêdayiya wê zanibê got diwîn cihê wê na niha li ku derê şûnwarê wê na niha li ku derê na. Û wekî dikê jî li mozexanê niha li Rûsya hena yê wa pera ew pera li Ermîtacê heya û li Petersburgê heya li Rûsya û li mozexana Bako ya Azerbaycanê heya Bako can bêjin Mako tîpa ba û ma bi Kurdî tê guhartin li bêtir Mako Bako werhasil ya Azerbaycanê ya û mozexana Êrîvanê û me got Êrîvan bajarê navê çi bû? Navê na Aran bû. Aran bû. Heta niha caran dibêjin Aran. Li mozexana Aranê ya Êrîvan, Êrîvan paytexta Armînya li wê derê hebû. Li Dêrgelatî li Gurcistanê dibêjine Georgia li wê derê jî hê şûnwarê Şedadiya hene taybet dergehê Gencê yê Hesin li wê derê ya. Yani em karin bêjin çêkirina wa pera jî beşek ji pîşe ji mihnê ya. Ji ber huner tê de ye. Huner tê de ye. Lê bi rengî tirkî pîşa gelek ji xwe heta îro Kurd ji pîşê hez dikin. Ji ber ku raman e, ji ber ku çand e, ji ber ku ew pîşe derbirîneke wêneyeke ji jiyana civakî, ji jiyana Ji pêdiviya lewra veca Kurd gelekî bi jiyana xwe bigredayna. Heta pêdiviya xwe pêk tênin, pîşa xwe pê pêş têxin. Û ew pîşe di dema bavkê me berê de gelekî pêşketî bû û di dema Kurdê me şedadî de jî gelek pêşketî bû. Me got pereyek ji wa bû û bi taybet çêkirinê ser qehfika. Ser qehfika û ew qehfik bi camê xweşik dikirin. Kevça çawa çê dikirin? Camê Neqiş, gul, wênê ajala heywana li ser wa qehfka çê dikirin. Ji xeyrî wilo jî bi berikê ji xwe em navdar in, bi berik, sicad, kurd û faris pê gelek navdar in. Bi heta bi sicad li ecemî. Ne hema şedadî tenê şedadî tenê pê navdar bûn. Kurdê me beriya şedadî û pişt şedadî hemû bi vê sicada vê berka navdar in. Yani xwedê me pêşengehekê çê bike. Çendî pêşengeha têra tenê hema cûrê vê va birka nakê û çêkirina we û hunera ku tê de bihatî û neqişandî li ser wan a. Lewra vêca gelek navdar e û bi taybet me got bavkê me yê Şeddadî jî gelek pêşesazî tê de bi kar anîbûn. Ji ew pêşesaziya wa ji çanda Kurdiya taybet jî bû ya tê jiyan û çanda Musulmantî jî bû. Yani vêca du beş. Çanda Kurdiyet, jiyana Kurdiyet, çiringî hişmendiya îna jê te hata çê dikin û bêhtir vêca bi olê ve jî girdayî bû. Ji ber Kurdê ma Musulman bi ola Musulmanî ve gelekî pê pê ve girêdayî bû û ji xwe vêca pêdiviyê xwe yê malê çê dikirin. Şerbikê xweşik jî çê dikirin, cigirê jî çê dikirin û qetremî jî çê dikirin. Qetremîz. Ew qetremî caran ji qehvek bû û ew qetremî caran jî ji camê bû. Ji camê bû. Wilo hunera wa heta radeyekî herî pêşketî bû. Girêdayî bû pêdiviya wa ba. Ji bo xwatê xwe xwarina xwe pêdiviyê xwe biparêzin, mûnetê xwe parêzin, amûre çê dikirin û ew amûre dikirin xizmeta pêdiviya xwe ya jiyanê de. Yanî wilo karîbûn guncav bibin bi jiyanê ve û ji bo xetê ku encamê ne baş nexweşî ma nexweşî tişt jê çê nebin tiştê we hemû paristî bin û nixumandî bin. Lewra vêca ji paqijiya xwe Kurda ew pîşe jî pêşê xist. Pîşa cêrika, qetremîza, zerika tiştê wilo wana. Gelekî nexasim me got dewleta me ya Şeddadî. Wextê ku em werin hinek wa pîşeşanî hevdû bikin gelek in gelek. Ev jineka Kurd e xwedî teşiyê dike. Teşiya bav û kalê me hêj hingî ve heye heta îro. Ev mîna em çi navî lê bikin bikin weke beroşekî. Ev qelpaxa wê ya quleka devê yani bikin cêrek cêrek. Ev ji qehfika niqşê ser. Ev cilik. Ev niqşekî gulaya li ser cilikê ya. Yani di pêşengeha de heta îro têne nemayîşekirin. Yani ardandin. Heta îro. Cana jê bêjin cilka farsî can bê û xwe ve ji ku taybetmend bin û camêrê ku zana bin û bê nejatperestî bin cilka kurdî jî. Ev jî nimûnekeka û dîmenên ser wa cilkana. Wa cilkana. Û nivîsana ser ne bi erebiya tîp tîpê misilmanî ne lê bi farisiya. Farisiya. Em zanin ku vêca nivîsana farsî û zimanê farsî yê kurdî xwe yek malbata. Ev qa neqiş neqiş li ser cilikana bi avayiya ve bi kesa ve bi perestgeha ve bi mizgefta ve çi amûrê heyî çi alavê heyî wêne dikin û dineqişênin ser cilka kurdî ser sicad el kurdî. Me got di xeleka xwe ya borî de têkiliyê Şedadiya û Ebasiya çawa pevra me got ê nirx û qedir bûn. Me got rastî dilê Xelîfê Ebasî digirtin. Lewra vêce Xelîfê Ebasî gelek nav navê şanaziyê şanaziyê rûmetê didane va mîrekê me yan va serok serokê me. Û ew ew paşnavê rûmetdariyê bûn yê rûmetê bûn. Bijne elqab şerefiyê. Ewa jêhatbûna mîrekê me, jêhatbûna wa padîşahê me, serokê me yê Kurd nav li wa dikirin. Û ji alîkî dî ve dane aliyê xwe nexasim digotin dewleteka dawiya sînorê dewleta Musulmaniya. Erkê gelek giran e heta wê sînorî biparêzê. Divê em nirxê wa bigirin. Yani bîra vê xala ha dibirin. Lewra vêca guh didane wana diqene wa bikişin aliyê xwe. Û ji bo xetê xwe ji wa qut jî nekin. Yani ji bilî parçebûna xwe niqaba xwe wana da lewra vêca reftar û şêwê Xelîfeyê Abbasî bi mîrekê me û bi serokê me yê Kurdê me yê Şedadiye re gelekî bi nirx bû gelek xweş bû. Mînak çi digot newa cana jê ji xwe bêhtir em bêjin nebêjin çanda me ya Musulmantî Erebî tê de serdest e digot newa meiz dewla Ev nav li hat kirin. Carna İzz Dewla, Nasir Dewla, Nasir Dîn, Mewla Emîr el Mu'minîn, El Emîr El Ecel, yani herî bi nirx, mîrê herî bi nirx. Es Seyyid el Ecel, birêzê herî bi nirx. Yani wateya. Kurdî padîşahê dadwer El-Melik El-Adil Fexruddîn şanazê olê ewa ev navê ha li va serokê me dikirin û nexasim name ji wan dikin di wan nama de wî ringî bara diaxifîn wa filan kesê halo wa filan kesê halo namê got wa ji wan dirê kirin. Ebasiya ji mîrekê me dikin û mîrekê me jî padîşahê me jî bersiva wa îda didan. Wekî Tirkê me got nivîs xalek ji xeyrî nivîsî. Jê der dibê bavkê me Şeddadî di mala xwe de û di koçka xwe ya serokatî de bi Kurdî pevre diştexilîn. Bê bi Kurdî diştexilin ziyana jiyana wa bi Kurdî bû. Lê nivîsa wa bi Farisî jî bû û wextê têkiliya Abbasiyar bi Erebî jî bû. Û gelek car nivîsa wa ji axaftina wa ya Kurdî jî bû. Yani renge reng bûn. Ha wextê ku yek wa çopênê dibê telaquh thiqafat. Yani çande hat meyandin bi hevdû re dewleta Şeddadî de. Ya Kurdî, ya Farisî û ya Erebî. Lewra vî rengî zengîn bû. Û ji lew dibê dibê koçka ya serokatiyê ya vî vî karê habû. Bêtê navdar. Bilat milûk bi vî karê hate navdar. Lewra bêja helbestvanê Ereb tê de bûn, çi helbestvan zanyar yê Kurd tê de bûn, yê Faris tê de bûn, hemû li civatê wan hebûn. Û ev zimanê hat hatin axaftin. Vî rengê henê me got xêzê kofî bû bêta û me got name pê dihatin nivîsandin û me got me pere jî sanî wekirin şanî wekirin ser wa wa para jî bû wa para jî bû. Lê xaleka balkeş balkê dî jî balkêş heye. Nirxê bavkê me ji roja roja ji rojê re roj. Taybet ala wa ala şeddadî. Yani wextê ku em li wê alê meyzênin em ê bêqîn ha îro me ser destê xwe çêkiriya. Nirxê Kurdê me ji xwezayiyê re û ji rola rojê re. Nirxê wa şîrova wê cem wa ev ala bavkê me dewleta Şeddadiya. 951 zayînî xwedî dest pê kiriya. Ev ala wa ya. Al roj em ji bîr nekin. Roj em rojê welatê rojê ya. Welatê me Kurdistan welatê rojê ya. Roj nîvê wê de zera. Di simbilê ez belkî eyn zeytûnê ne za genim ez ev nadirêxim. Di simbilin zî di şaxin. Vêga keskin. Û di nîvê spî de ya. Ka sor dibê got ha yê got ev al çêkiribe yan ji derekê hatibe derekê sor nav de winda bûbê. Dibê tîrêj zer bê û al sor ew roj sor bê ez vê yekê nizanim. Lê spî û kesk û zer û roj. Ev ala bavkê me yê Şeddadî ye got 951 zayînê ava bûa. Şêwê rêveberiyê me dîsa xalika xwe ya dûrî me got, me got mîratgerî bû. Yanî çi mîratgerî bû mîrat yanî wîrasî bû. Bav dida kurê xwe hêsax, kur dida kurê xwe yan bav dida nevî yan am dida birazî vî rengê ha yanî mîratgerî bû padîşahî bû. Melekî bû vî rengê yanî. Wextê ku em bêjin ka gelo ser bi xwe bûn yan ne ser bi xwe bûn, man ev jî xaleka ka dewleteka xwe bi xwe bû. Ez dibêjim ew xal nedibû asteng gelek wara. Ji ber çima nedibû asteng wara? Ji ber di biryarê xwe de ser xwe bûn. Di rêgeha şer de ser xwe bûn. Di abadaniya xwe de ser xwe bûn. Di siyaseta xwe de ser xwe bûn. Di çand di çandê de di her tişt ser xwe bûn. Lê tenê takek hew girêdayî bû bi dewleta Ebasî ve. Ev jî çimanê hêjan ne heme tenê. Me Kurda me dewleta Ebasî me tayê xwe pê ve dişt. Ne. Çi dewletê hey ava yê Mislimanî di wî çaxê de hemû digo xelîfê Ebasî xelîfê me ya. Û hemû xwe pê ve girê da û cana ser wî dirabûna hevdû jî. Çimanê di qena di qena helwest û ramanê Mislimana hemû bi xwe ve girê bidin. Di qena ew tayê Mislimantî niqewa de xwert bê. Lewra bêje ew ta bi xelîfê Ebasî li Bexdayê re hebû lê di şêwê xwe de serxwe bûn. Kiryarê xwe de serxwe bûn. Hemû xwe serxwe bûn. Yani dibêne bêje wala girêdayî bi Ebasiya ve dewletê gunhaz mînak nabînim yê ava di dîroka misilmana de kî milet hat bi ava kirin hemû girêdayî bi xelîfê Ebasî ve. Û nedibû dijî serxwebûnê. Na. Ev yeka dima dewleta Şedadî serbixwe. Di aliyê zanist de me behsa koçka padîşah kir, bilat melk me kir û me got jî ew koçik koçka ramangêriyê bû. Nirx da lêkolînera, nirx da wergêra, nirx da helbestvana, da nivîskara, da civaknasa. Diyardeka herî pîroz, herî pîroz e. Piştgiriya wa dikir. Lêkolîn dema wa de çêdibûn. Her du her du koçik jî yê anî jî û yê gencê jî bi taybet yê gencê. Bir gencê destpêka dewletê ya. Zanyara ulemaa ji padîşahê xwe bazdan, ji Farisa bazdan, Selcuqiya bazdan xwe li wa digirtin. Nivîskara, civaknasa, lêkolînera nirxê xwe di nav desthilatdariya xwe de nedîtin, diçûne koçka padîşahê Şeddadî xwe li cem wî didîtin. Û wî û wî qedrê wa digirt. Zanyarna herî mezin hene we bihîstiye û belkî gelek ez we bihîstiye ew zanyarî herî mezin li koçka şedadiya bi rola xwe rabûna. Koçka şedadiya temenê xwe derbas kirina. Yê weke Firdewsî, yê weke Esedî, yê weke Tebrîzî. Vay wilo wana hemû çika li wê koçkê her nivîsîna lêkolîn kirina her wa padîşahê me şedadî nirxê wa girtiya. Û di wir de wergerandin pirtûka ji Farsî dikirine Erebî û ji Erebî dikirine Farsî û geşt dikirin û wekî Tirkî vêca jiyana dewletê ya dewleta Şadadî dikirine pirtûkê xwe de jî dinivîsandin. Destana melahim dema wa dihatine nivîsandin. Dîwanê herî mezin dihatine nivîsandin û di dîwana padîşah de dihatine xwendin û nirxandin. Nirxandin yani teqîmkirin. Yani weke vê bawerim gelê Kurd gelê girêdayê bi hişmendiyê ve, bi çandê ve, bi nivîsandê ve, bi ronakbîrê ve girêdayê. Wî çaxê jî wilo bû. Wî çaxê jî wilo bû. Ji alî hemû aliya ve. Yani em weke mînak nabêjin. Şafiiyet Rêola Şafiiyet li cem wa gelekî berfireh bû û mezin bû. Zagonên dadwerî elqeda guhdana dadweriyê û û dadweran ji ber pişta milet neberdin û rastî neberdin guhdana wana wekî Tirkê Me got navî qetrana, bi erebî min xwendî qetran. Zevce ka bi kurdî kaytrana, ka çiya, katrana, qetranê Tebrîzî di yê yê Mensûr, qatranê Mensûrê Tebrîzî ew jî li cem wana bû û pirtûka Qabûsnama. Di vir de jî xalekê ez bêjim ez jê ne ne esehîma. Ez nizane wî wergirandiya û ez nizane wî nivîsandiya. Qabûsnama. Li wê dê qabûsname pêk hatiye. Em za wergiran navê ya, em zana nivîsa navê na ya. Ya wî camêrî. Tosiyê Esedî destana Kerşasbnama. Tosiye Tûsî belkî Tûsî bihîstiya. Li wê derê ew destana nivîsandiya. Pirtûka ew xwe helbestvana û ew destana bi helbestê çêkiriya. Carna jê bêjin Kirşaspname û carna jê bêjin Esedî. Esedî. Ya wî Tûsî Esedî ew destana dîwanek ya. Guh dida xwe bêjine bêjin dewleteke Mislimaniye guh dida feqetiyê. Hicrê feqetiyê gelek bûn pişta wa dihata girtin. Zanista xwezayî ya erdnîgarî ya gerdûnî guh didane va qasa û çopandin û ser lêkolîn dikin û guh û berfireh dikin û miletê xwe pê zane dikirin. Wekî Tirkê ferheng çê dikirin. Tosî niha me got tosî. Tosî ew kerşaspa jî çêkir ya nama kerşasp name jî çêkir û ferhengeka farisî jî çêkir li cem wana. Ew nivîskarê mezin Tosî. Ebû Qasimê Ferdewsî pirtûka îna Şehnama. Radeyek ji wê şehnameya herî mezin li koçka padişahê me Şedadî nivîsandiye. Li nexasim li Dwînê. Û Dwînê jî û Gencê û Anî jî li di dîwana padişah de gelek car dihate gotûbêjkirin û şîrovekirin jî. Yanî dîwana wîna dîwana zanistiyê bû. Yani dema ku şer neba û hilmet û himlet nebana avadanî bû, çaksazî bû û zanistî bû, pêşxistina zanistî bû. Na ew dewleta wilo şehristanî me got ket. 1199 ket. Ket nabe de çima dewlet ket? Sedemin jî hene. Sedemin jî hene. Xwe ka sedem dijmin zehfin bêştegalî jê nabê. û dijmin me got kîne weka Selcoqiya û Bêzantiya û Gurciyan û me got Abxaziya jî. Abxazî jî mixabin ew ji banî ve banî Gurciya ve ewa jî gele cara êrîş kirin. Û tiştekî dî jî dewlet qels kir. Em bêjin nebêjin wextê ku carna jî me got jî me got padîşahekî Kurda hebana kurekî xwe danî ser gencê û kurekî xwe danî ser anî. Dima dima ew rêveber ew lê mixabin bêjin nebêjin ne yek hêza. Carna jî ev parçebûna rola xwe dilîzinî. Ev jî bû sedemekî qelsbûna dewletê. Xwedê got anî û gencê jev parçe bûn. İxaneta Selcuqiyan wextê ku Ermen û Abxaziya dawiya dewletê êrîşî dewletê kirin, Selcuqiya li wa xwedî nederketin. Ji xwe ve hevalbendê wa bûn û mecbûr e şîrove kirin xeleka aborî de di Melazgirdê de çi kirin û çi çêbû. Êrîşê Ermena me got jî û Abxaziya jî û û Ersoz Ersoz kisen yê Xristiyan yê xwestin Xristiyaniyê belav bikin ew ê jî êrîşê wa dijwar bûn ser dewletê û sedemeka qelsbûna wê na. Me behsa Erbêzintiya jî kir û me behsa Ermeniya jî kir û dewletê Ermenî jî kirin li ser sînorê dewletê me got ew ê jî hişt ku dewlet nema kar bê gelekî berxwedaniya xwe de xurt bê. Sedemekî Tirkiye jî cihê dewletê yê got nêzîkî va dewletê ne Misliman. Ew kiribû dîwar di niqaba dewleta îslamî de û niqaba dewletê ne Misliman de ew ê di rahişta barê parastina sînorî dewleta Mislimantî. Lewra vêca êrîş û derbe û êrîş û dewra derbe nema karî bi sînora biparêzê ji ber dûr bû ji dewleta Ebasî ew ê jî hişt guhanekî dewlet bikevê. Wekî Tirkiyeyê dewletine nû. Dora 1199 ava bûn ew dewletên wê bû ê ser ê zilhêz dewletê qayîm yê qewîn wextê ku çêbûn dewleta Georgia çêbû wî çaxî de ya Armenia çêbû karîbûn ku çara wê di wê dewletê de di wê demê de dewleta çara dewleta şedadiya bibin. Carna jî nakokiyê wan û dewleta rewadî jî me ji we re sînorê dewleta rewadî jî paya kir. Carna ew nav rewadî diketina nakokiya de rewadî aliyê wa xwar bûn ew li aliyê wanî bûn carna wa nakokiya hêj ku pevra mijûr bibin. Sedemeke dî heya êrîşna dî jî bi ser wa de dihatin. Weka ez bê gereka Viking bihîst bin Viking. Ew miletê hişk, ew ê dijwar, ew ê kesî xwe li ber wan nedigirt. Vayk ew ê ji ji devera Swêd, dawiya Ewropa wa. Swêd û Danîmark û hatin Brîtanya wa dira û û peya bûne vê xwarê êrîşî mileta kirin, êrîşî dewleta Şeddadî jî kirin. Ew Vaykenga. Cenga berdehê yani ya beredê ji bin berdaa ew ceng herî navdar e û wextê ku va Vaykenga ew bajarê me dorpêç kirin lê dîsa 1500 şervanê Kurd karîbûn ku wa bişkînin. Lê dîsa dema ku hatin dema ku hatin û şikestin jî gelek miletê me jî bi xwe re birin. Milet jî bi xwe re birin. Xwe ibn Meskewê behsa vê vê êrîşe hat kê. Wekî Tirkê Tora Johnson Arnî û Karl Arîkolîgrov çi dibêjin? Dibê wextê ew Viking hatine Rêma Şeddadê û şikestin jî û bazdan jî lê gelek Kurd bi xwe re birin û heta niha dibê 75 sedî miletê Swêdê ne Swêdî ne, ne Ewropî ne. Yanî yê wê deverê ne. Yanî ew Kurd in li wê derê bûne gelek piştî zar û mazar û tuxman wa çêkirin û niha piraniya wa bi yê miletê me yê Kurdê Şeddadî ne. Ê Şeddadî ne. Yê ku dema ku 943 êrîşî yê zayînî êrîşî bajarê me kiribûn û carna dî jî dîsa dîsa 1040 çilê zayînê dîsa hêzek bi serokatiya Ingman yê Ingman Don Vîd dîsa ew Viking bû êrîşî deverê me wa deverê me kir lê miletê me li ber xwe xist karîbûn ku wa vegerînin. Yani her her du êrîşê Viking jî bû sedema ku dewleta me ya Şeddadî henekî qels bibe. Yani Viking ez bê we nas kirine niha min ji we re henekî derbirîn kir bi dev. Çekê di destê we de çi de tabarzînin, tavşona, çina herî çek û rastî dijwar jî bûn. û yani derbirîna êrîşê ha bi rengê ha bû. Ev Viking. Ev Vikingê ku êrîşê cîhanê seyê kirin yani êrîşî devera me Rojhilata Navîn kirin êrîşî ya Rojhilata Banî jî kirin. Êrîşî dewleta me ya Şeddadî jî kirin û wa jî hiç got dewleta Şeddadî hinekî di berevaniya xwe de ji hêza xwe deynê bû sedemek sedemê ku ew dewleta hinê şikest. Lê di pratîkê de gelo çawa her du dewlet şikestin. Niha em werin dîsa hervandina dewletê. Hervana dewletê min nexşek ser destê xwe çêkiriya. Lê beriya wê nexşî Em bêjin me got du beşê me dewletê hene. Yê anî û yê gencî. Yê gencî. Şaxê gencî. 1070 bi dawî bû. Beriyayê anî. Me anî me heta 1199. Piştî bi demekî. Gencê 124 sala ma û herivî. Bi taybet bi çi ve girêdaye hervana gencê bi mela Kurdê ve girêdayiya. Çawa wextê Arî Selmjor şîrove kir xeleka borî da. Çawa Arî Selcuqî Alp Erselan kirin, Alp Erselan li wa qulibit û hêzek bi serokatiya Sawtekîn rê kire ser gencê û 1075 genc dagir kir. Û Mîr Fadlê Siyê di şerê xwe de berxwedana xwe de şikest û pê re jî bajarê me gencê yan em bêjin mîreşîna me ya gencê jî Pê re ji destê Kurda derket û tevlî Selcuqiya bû. Wekî Tirkiyê jî aliyê anî anî ma heta me got 1199 yanî dawiya çerxê dozdehê yê zayînî. Anî ma heta hingî. Ser destê kê anî şikest, ser destê Gurciya şikest. Gurcî me got hingî bûne dewleteke xurt, î de êrîşî anî kirin û êrîşê a berdewam jî bûn. Ne yek du sî. Û dihatin bajar dorpêçî dikirin. Û çi dewleta heycar dijî beriyan ham gotiya. Di dawiya xwe de hinekî qels dibê, zeîf dibê. Di berevaniya xwe de anî lawaz dibû û hêzayê diheribî jê dibêjin wa êrîşê gurciya ji hêza anî û kurda xist yani bêjî istinzaf. Hingî êrîş hingî êrîş ew xwe zeîf dibin hinekî nema karîbûn wê hêza xwe biparêz lewra lewra zeîf bûn. Nexasim ji aliyê me dî ji were şîrove kir. Padîşah Dawid ve yan carna Dêvîd ve yan Dawîd ve Ew êrîşeka wî nebû 1124 lê ya herî xirabtir ya herî xirabtir padîşaha Tamara Tamara dema ku hat hêzeke herî mezin ya Gurciya rê kir bi serokatiya Zekeriya û birayê wî Îvan Mîxarcda Zîlî. Zekeriya û her du birayîna û birayîna bû du kes bûn serkêşiya artêşeke herî mezin kirin û êrîşî anî kirin karîbûn ku anî dagir bikin û mixabin me got Selcuqî jî bi anî ve jî nehatin. Selcuqî herê bûn. Lewra vêca bajarê anî ket û ji hingî ve anî di destê Georgiya de ya yanî Gurciya de ya. Yanî anîn hat kevê Gurcistanê de û bajarekî me Kurdiye û hê miletê me Kurd lê hene. Min nexşê wê min ser destê xwe çêkiriye temaşevanên hêja. Ji xwe ev nexşê Kurdistanê yê ku niha ama miletê me serlev kiriye lê hê dagirger jî qîma xwe wê jî nayînin. Ev Ermînya ye, ev Gurcistan e, ev Abxazya ye û ev derya Kespînê ye. Ev Îran e. Ev Aniye, ev Duwîne, Anî, Duwîne, ev Berdê ye. Şo Berdê, ev Gêncê ye. Yani dîsa anî gêncê duwînê. Çi serê anî gêncê bi hervana dewleta me ya şedayî têşê. Me got Viking di êrîş kirin. Berdê. Destpêkê ber dorpêç kirin. Bijî berda. Lê miletê me ew şikandin. Wextê vegeran gelek ji Kurda birina Swêd. Bi xwe re vegerandin. Ew min ji we re şîrove kir lêkolêvan çi dibêjin. Anî gercî hatin anî. Beriya anî genca. Selcuqî hatin genc. Destpêk hatin diwînê û girêdayî gencê ve Selcuqiya me got Sawtekîn bi artêşekê ew dagir kir. Û me got beriya Tamara yê Gercî padîşah Dawîd êrîş kir lê derba mezin Tamara wextê ku Zekeriya û birayî rêkirine ser anî û anî dagir kirin û anî heta niha îro bajarekî Gurcistanê ye. Temaşevanên hêja vê axaftinê û vî babetê em gihana dawiya xeleka xwe ya 28. Heta xelekeke nû hon temaşevanên Rojava TV bimînin xêr û xweşiyê de.